Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro şeşê Îlonê 2025 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêja em ê nûçeyên nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi daxuyaniyekê çar şehîdên Kurdistanê ku di sala 2021 de şehîd bibûn bi bîr anî. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê got, Mîlîtanên hêja yên Apoyî hevrêyên me Dîcle, Dengtav, Devran, Gulnaz û Welat di dîrokên cuda de şehîd bûn. Em wan bi hurmet, minnet û hesret bi bîr tînin. Li hemberî hemû zor û zehmetiyan li ber xwe dan û bûn mîlîtanên mînak. Ti caran ji xeta jiyana Apoyî tawîz nedan. Navê xwe li dîroka tekoşîna me zêde kirin. Em ê bibin şopdarên şehîdên xwe. Soz didin ku bi berpirsyariya alaya şoreşê ya wan dewrî me kirî ber bi serkeftinê ve bimeşin. Di serî de malbatên wan ên hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan wiha ne. Sabriye Duman bi nasnav Dîcle Arya, navê dayikê Saniye, navê bav Sidik, li Colemêrgê ji dayik bû, di 19 Hezîrana 2021 de li Zapê şehîd bû. Ferhat Demîr bi nasnav Dengtav Amed, navê dayikê Gulhan, navê bav Omer, li Mêrdînê ji dayik bû, di hevdehê Tebaxa 2021 de li Garê şehîd bû. Ozgur Sayak bi nasnav Devran Mizgîn, Navê dayikê Necla, navê bav Hasan. Li Çewlîgê ji dayik bû, di 31 Gulana 2021 de li Avaşînê şehîd bû. Hanîfe Xelîl, bi nasnav Gulnaz Karataş. Navê dayikê Emel, navê bav Muhammed. Li Efrînê ji dayik bû, di yekê Cotmeha 2021 de li Garê şehîd bû. Veysî Bînîcî, bi nasnav Welat Gever. Navê dayikê Torun, navê bav Mehmet. Li Colemêrgê ji dayik bû, di 24 Hezîrana 2021 de li Xakurkê şehîd bû. Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya HPG'ê di daxuyaniya xwe de bi berfirehî qala pênc lehengan kir. Dîcle Arya li Colemêrgê ji dayik bû. Malbata wê koçî Wanê kir û ew li wir mezin bû. Ji ber welatparêziya malbatê hê di zarokatiya xwe de dil dide tekoşîna azadiyê. Pêşî di nava xebatên ciwanan de cih girt. Dema li Enqerê zanîngeh xwend tevlî xebatên çapemeniyê bû. Gelek caran hat binçavkirin, lê ti carî paşde gav neavêt û asta tekoşîna xwe mezin kir. Di sala 2013 an de berê xwe da Çiyayên Azad ên Kurdistanê. Bû gerîlayek şareza ya Yeja Starê. 2015 an ji bo parastina civaka Êzidî çû Şengalê. Piştî erka xwe ya şoreşgerî bi cih anî careke din li çiyan vegeriya. Li Metîna û Zapê li dijî êrişên dewleta Tirk berxwedaneke destanî meşand. Dengtav Amed li Nisêbîna Rengîn di nava malbat û derdoreke welatparêz de mezin bû. Hê di zarokatiya xwe de ji PKK'ê hez kir. 2014 an dema DAIŞ'ê êrişî Rojava kir bêdeng nema. Bi coş û kelacaneke mezin berê xwe da nava refên gerîla. Piştî perwerdê berê xwe da Rojava. Di berxwedana destanî ya li Kobanê de cih girt. Dema li çiya vegeriya beşdarî nava xebatên hêzên taybet bû. Li her qada lê ma bi îddia û biryardariyeke mezin li ber xwe da. Devran Mizgîn. Ew jî li Çewlîgê di nava malbateke hêja a welatparêz de ji dayik bû. Hê di zarokatiya xwe de bû xwedî lêgerîn û lêpirsînê. Piştî rastiya Rêber Apo û PKK nas kir, biryara tevlêbûnê da. 2014 an ji Xerzanê beşdarî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeyê yekser berê xwe da qadên şer lê giran e. Bi taybetî li herêma Avaşînê li qadên Werxelê, Mamreşo û Girê Sor darbeyên giran li dijmin dan. Bi vê lehengî navê xwe di dîroka tekoşîna azadiyê de nivîsand. Gulnaz Karataş di nava malbateke welatparêz bi çanda kevnar a Efrînê mezin bû. Şahîdî ji şoreşa Rojava ji şoreşa jinan re kir. Ji bo xeyala xwe ya zarokatiyê pêk bîne 2017 an berê xwe da çiyayên Kurdistanê. Navê fermandara mezin Bêrîtan Gulnaz Karataş rakir. Xwe bi îdeolojiya azadiya jinan çek û rext kir. Berê wê tim li qadên şer bû. Hemû erkên xwe yên şoreşgerî bê kêmasî anin cî. Heta hinaseya xwe ya dawî jî dilsozê nirxên azadiyê ma. Welat Gever. Li Geverê ji dayik bû. Ji ber ji malbatê û derdorê tevlêbûn hebûn tevgera azadiyê zû nas kir. Sala 2016 an tevlî nava refên gerîla bû. Li gelek qadan li gorî pêwîstiyên partiyê bê dudilî bi berpirsyariya xwe rabû. Herî dawî berê xwe da Xakûrkê. Bi fedayîtî berê xwe da çeperên dijmin. Di gelek çalakiyan de cihê xwe girt û derbeyên giran li dagirkeran da. HPG herî dawî got bi berpirsyariya alaya şoreşê ya wan dewrî me kirî bi serketinê ve bimeşin. Jîngeparêzekî din jiyana xwe ji dest da. Tora Mafê Mirovan ya Kurdistanê ragihand ku jîngeparêzê Kurd yê xelkê Merîwan Robîn Goranî yê 18 salî di dema vemerandina agirê daristanên herêma Hencîrê ya ser bi Merîwanê ya Rojhilatê Kurdistanê de rû bi rûyî nefestengbûyînê hatibû. Hate gotin ku Robîn Goranî 11 roj bûn di nexweşxaneyê de di bin çavdêriya doktoran de bû lê piştî 11 rojan ji ber nefestengiyê jiyana xwe ji dest da. Hêjayî gotinê ye di nava du mehan de bi Robîn Goran re hejmara jîngeparêzên di dema vemirandina agirê daristanên Sine û Rojhilatê Kurdistanê de jiyana xwe ji dest dan bûn çar kes. Ji sala 2018 an heya niha 12 jîngeparêzên Kurd di dema vemirandina agirên daristanên herêma herêmên cuda yên Rojhilatê Kurdistanê de jiyana xwe ji dest dane. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li wargeha Mexmûrê çalakiya nobetê didome. Çalakiya nobetê bîstê Tîrmeha 2023 de dest pê kir. Çalakî bi koma 152 yan didome. Çalakî bi rêzgirtinê rêzgirtina ji bo şehîdan dest pê kir. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 151 an Zîlan Ozek axifî. Piştre jî nobet dewrî koma 152 yan hat kirin. Weke tê zanîn ev 26 salan Rêber Apo di bin hemû şert û mercên zehmet de bi îradeyek xurt tekoşîn dike û li ber xwe dide. Em wek Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ji sala 2023 an ve di çalakiya nobetê de ne. Rêber Apo kelîla çareseriya pirsgirêka Kurd û Rojhilata Navîn e. Di heman demê de aktorek sereke yê sedsala 21 an e. Pêwîstî bi fikir û îdeolojiya Rêber Apo heye. Pêvajoya civaka aştî û demokratîk ya ku Serok Apo dayî destpêkirin ne tenê gelê Kurd hemû gelan di nava xwe de digire. Ji bo ku ev pêvajo bi awayek tendurist bi rê ve biçe, pêwîstî bi başkirina şert û mercên Rêber Apo heye û di heman demê de pêwîstî bi azadkirina Serok Apo bi awayê fîzîkî heye. Rexmê ku di qanûnên Tirkiyeyê de mafê hêviyê hatiye bicihkirin jî lê belê rêbertiya me ji vê mafê bêpar e. Di heman demê de dewlet rê nade kesên rewşenbîr û rojnamevan bi rêbertiyê re hevdîtin pêk bîne. Ev jî dide diyarkirin ku dewlet di rast nêzîkbûna li pêvajo pirsgirêk çareserkirinê lawazî jiyan dike û li gorî wê tev bigerin. Em daxwaza azadkirina rêbertî bi awayekî fîzîkî dikin. Heya ku rêberê me bi awayek fîzîkî azad nebe wê çalakiyê me bi hemû şêweyê xwe berdewam bike. Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Piştî banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo li Meclîsê Komîsyona Demokrasî, Xwişk û Biratî û Hevgirtina Mîllî hat vekirin. Vê komîsyonê heya niha şeş civîn pêk anîn. Di van civînan de li gelek aliyan hatin gudarîkirin. Di bîstê Tebaxê de Dayikên Şemiyê û Dayikên Aştiyê hatin gudarîkirin. Serokê Komîsyonê Nûman Kurtulmuş di van civînan de destûr neda ku dayik bi Kurdî biaxivin. Ji dayikên ku beşdarî civîna komîsyonê bûn Sultan Bozkurt li ser mijarê axivî. Dayika Sultan bal kişand ser berxwedana dayikan ya ji bo aştiyê. Sultan Bozkurt destnîşan kir ku pêvajoya ku Rêber Apo dest pê kirine ne tenê ji bo Kurdan lê ji bo hemû gelan hev hêviyek e. Tabî dayik em bi salan e 28 sal in me dayik saziya dayikê aştiyê ava kiriye. Carê li rê me hat girtin me ti carî jî ya û da ku aştî çêbibe me wan danekiriye. A di dua mesela em bibên zarokê me em zanî ji bo heqî hiqûqekî li qarşî zilmê çikî her tiştê naqedexe ye. Yan navê gundê me qedexe ne navê bajarê me qedexe. Roja zaten bi sala birêz Ocalan dibêje gerek li hundirê meclîsa. Tirkî komîsyonek ji bona problema gelê Kurd ava bibe. Em çûn vê dewê Kurdên me ha qedexe kir. Me got bi sala yanî pirsgirêka sedsalî hîn ji bo zimanê Kurdî vê derê pêk nehat. Demekî hînî problemek giran heye. Me got ya qedexekirina li ser zimanê Kurdî gerek rabe. Ama ême zarokê me em zanin ji bo heqê xwe, hiqûqê xwe, zimanê xwe, hebûna xwe, kîmlika xwe çûyî. Ji bo navî hawî Gelek dewleta Tirk berî her tiştî gava di zimanê çingî ve vê qedexa kir meclîsê kir gerçek pir qedexa mezin bû. Vana pêk bîne bike bi zimanê fermî têxe bin anayasa û ji şertê birêz Ocalan baş bike. Gavê wan yekemîn ev e çingî tiştê ketî aliyek Kurda Kurda giş pêk aniye birêz Ocalan jî kê. Elçiyê aşîtiyê yê aşîtî heke bi wek wê çêbibe û bera ro berî ro gava bavînin. Nêzîkatiya dewletê ya li şînan zirarê dide pêvajoyê. Hevserokê Mebya Dera Amedê Ramazan Dengiz diyar kir ku êrişên dewletê yên li ser merasîmên cenaze û sersaxiyan zirarê didin pêvajoyê û got, Dayikên Kurd di 50 salên pevçûnê de berdêlên giran dan lê dîsa jî ji bo aştiyê diqîrin. Ji damezrandina komarê ve bêrêziyeke mezin li hemberî goristanên me hatine kirin. Hê jî ciyên veşartina Seyîd Riza, Şêx Seyîd û Saîdê Nursî ne nayê zanîn. Bi taybetî bêrêziyeke mezin li hemberî goran hatiye nîşandan. Gelek goristanên li Gabar, Herekol û Garzanê hatine bombekirin. Ez bawer nakim ku di dîroka cîhanê de tiştekî wisa qewimî be. Dengiz bertek nîşanî nêzîkatiya dewletê ya li hemberî miriyan da û got, Em çûn goristana li Cizîr û li wir bêrêziyeke mezin hat kirin. Wan hemû malên sersaxiyê yên li wê taxê girtin. Destûr nedan me em şînê deynin. Dema ku cenaze hatin definkirin êrîşî malbata me ya li Cizîrê kirin. Lê diyar e ku ji bo aştiyê tu aqilekî stratejîk nîne. Dengiz destnîşan kir ku komîsyona ku li meclîsê hatiye avakirin girîng e û ew ji bo ew jî wê biçin komîsyonê. Em ê daxwazên xwe di komîsyonê de bînin ziman. Em ê daxwaz bikin ku ji bo dîtina zarokên malbatên ku serî li Banka DNA'yê dane şandeyek were avakirin. Divê ev şande nûnerên hemû saziyan di nav xwe de bihewîne. Em ê li ser êrişên li ser goristanan jî nikaş bikin. Em bi malbatan re dicivin da ku daxwazên wan zêde zêde bikin. Ji DBP, HDK û DEM Partiyê daxuyaniya komkujiya 6 û 7 Îlonê. Heftê sal di ser komkujiyê û talan Talankirina 6 û 7 Îlonê re derbas bû ku li dijî Rûm û Ermeniyên li Stenbolê hat kirin. DBP, HDK û DEM Partî bi boneya salvegera komkujiyê li ser hesabên xwe yên medya dijîtal daxuyanî dan. DBP di daxuyaniya xwe de wiha got, Pogroma 6 û 7 Îlonê lekeyeke reş reş e di dîrokê de. Em welatiyên xwe yên di pogromê de hatine qetilkirin bi rêzdarî bi bîr tênin û feraseta tarî ya ku ev dîmena şermeke pêk anîne careke din şermizar dikin. Ji bo gel û bawerî li vê erdnîgariyê bi awayekî wekhev û azad bijîn em ê tekoşîna xwe bi biryardarî bidomînin. Dem Partiyê jî kesên ku jiyana xwe ji dest dane bi bîr anîn û got, Em welatiyên xwe yên ku di vê pogromê de jiyana xwe ji dest dane bi rêzdarî bi bîr tînin. Ji bo pêkanîna aştiya civakî hevrûbûneke rasteqîn bi komkujiyan re li vê herêmê pir girîng e. Em ê tekoşîna xwe ya ji bo civakeke demokratîk bidomînin da ku hemû bawerî û nasname karibin bi azadî û wekhev bijîn. HDK jî daxuyaniya xwe de wiha got, Wekî Kongreya Demokratîk a Gelan em careke din destnîşan dikin ku me ev roja tarî ji bîr nekiriye û em ê tekoşîna gel ya ji bo jiyaneke wekhev, azad û biratî bidomînin. Di tebaxê de 28 jin ji aliyê zilaman ve hatin qetilkirin. Bîlançoya Jinnewsê wiha ye, Li Kurdistan û Tirkiyê li hemberî jinê kuştin, destdirêjî û şîdet zêde dibe. Li gorî daneyên ajansa me di tebaxê de 28 jin û pênc zarok hatine kuştin. Mirina 25 jin û heft zarokan bi guman e. Kujer piranî ji nav malê ne, yan bav e, yan bira, yan jî hevjîn yan jî destgirtî ye. Sedema kuştina jinan polîtîkayên dewletê ne, mêr ji vê hêzê digirin. Wekî ajans em ê li hemberî kuştinê bêdeng nebin, tekoşîna xwe mezin bikin. Konsera li Wanê ji bo Bêrîtan Amed û Çiya Rizgar hat lidarxistin. Jinên ciwan ên Wanê yên dem Partî konserek dan. Pêşkeşiya konserê ji hêla hunermend Qasim Taşdoxan ve hat kirin. Parlamenter û şaredar jî di nav de gelek kes beşdar bûn. Konser diyarî Şehîd Bêrîtan Amed û Çiya Rizgar hat kirin. Endama Meclisa Jinan Ciwan a Partiya Demê Dîlan Can li vir axifî û got, Bêrîtan Amed xeta berxwedanê ya jinên azad e. Çiya Rizgar şoreşgerekî azadiyê ye ku xwe dispêre hevaltî û fedakariyê. Ew bi rûmeta gelê Kurd û bi bîrdoziya azadiyê ya Rêber Apo ber bi berxwedanê ve meşiyan. Parlamentera dem Partiyê ya Amedê Bêrîtan Guneş Altin jî axaftinek kir û got, Îro li Wanê em dixwazin ji dewlet û cîhanê re nîşan bidin ku cîwanên gelê Kurd li vir in. Ev banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan a ji bo aştî û civaka demokratîk li seranserê Kurdistanê belav dikin û di her warî de têdikoşin. Cîwan dê ge dê her gav ji bo aştiyeke bi rûmet û jiyaneke bi rûmet li ber xwe bidin. Konsera ku bi derketina ser dikê ya Qasim Taşdogan berdewam kir bi stranan bi dawî bû. Şandeyek jinên ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Ewropayê ye. Şandeyek jinên ji herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Ewropayê wê bi rêxistinên jinan û derdorên cuda re hevdîtinan bike. Şandeya jinan wê li Swîsre, Almanya, Fransa, Belçîk û Belçîkayê hevdîtinan pêk bîne û beşdarî konferans, panel û çalakiyên cuda bibe. Li Dêra û Helebê du kesan jiyana xwe ji dest da. Li gorî Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohorê li gundewarên Dêrayê ji ber teqîna bermahiyên şer kesekî jiyana xwe ji dest da û sê kes birîndar bûn. Li gorî Sohorê ji heştê Kanûna 2024 an heya niha 164 zarok û 42 jin di nav de 606 kes ji ber teqîna bermahiyê şer jiyana xwe ji dest dane. Her wiha 291 zarok û 21 jin jî di nav de 633 kes birîndar bûne. Li gorî çavkaniyên xwecî doh li bajarê Helebê erebeyek teqiya. Di encamê de kesekî jiyana xwe ji dest da û hin kes birîndar bûn. Li gorî çavkaniyan dibe hejmara qurbaniyan zêde be. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.